Eger kesek tiştekî bixwaze û di serî xwe ke dikare bike. Ji ber vê yekê divê ku em ji dil de bixwazin û ji dil de di serî xwe kin ku vî dijminî hatiye erdî me welatî me dagir kiriye, divê ku em di serî xwe kin ku jê derxînin. Ji ber ku kesî ku tiştekî ji dil de bixwaze û di serî xwe ke, dikare bike. Îcar ji me jî tê xwestin ku em ji dil de bixwazin û di serî xwe kin. Zordarî bi xwe re nabe. Zordarî divê ku tu bixwaze û di serî xwe ke hetanî ku tu vê zordariyê rake. Zordarî bi xwe re nabe. Zordarî hêz gerekê xwe ye bi riya hêzê ku tu vê zordariyê rake. Îcar eger tu tiştekî bixwaze û di serî xwe ke tu dikare bike.